ایرو مجاره me Kobaniye. Çima ji ber ku li wir stadek gelekî xweşik çêkirine. Baş e çi eleqeya vê li gel Cebelî Tarık heye? Em paşê werin ser wê pêşî em çend agahiyan bidin. Di sala 2012 de hêzên Kurdan hêzên Esad ji Kobanî qewirandin û Kobanî rizgar kirin. Bi ser çend sal derbas bûn, çeteyên Daişê li Sûriyê ala xwe bilind kirin û êrişên bajarên navendên Kurdan jî kirin. û hatin heta Kobanî wêran kirin, lê Kurdan nehişt. Kurdan ew ji Kobanî qewirandin û piştî vê ev Kobaniya ku wêran bûbû di vî şerî de jinû ve ava kirin. Ji her alî ve jinû ve ava kirin û anha jî stadeke gelekî xweşik lê çêkirine. Bajarên ku xwedî stadên mezin ên futbolê bin, ew bajarên xweşik in. Bajarên ku stadên mezin ên futbolê lê hebin, nîşan didin ku ew bajarên pêşketî ne û bajarên pêş dikevin. Li dinyayê futbol tiştekî wisa ye. Kurd jî hêdî ji vê sûde digirin û anha li Kobanî stadekî hatiye çêkirin ku bi ser 10,000 re însan dikarin lê rûnin. Em çend saniye li van fotoğrafên vê stada ku dehê mehê wê vebe nêze bikin. Belê stada ku hatiye avakirin, hatiye çêkirin, stada xweşik ev e. Baş e çi eleqeya vê li gel Cebelî Tarık heye? Em wê bêjin, nüfusa Kobanî 54,681 kes e li gor agahiyên fermî. Nüfusa Cebelî Tarık 39,329 kes e. Cebelî Tarık beşdarî Kupaya Dinyayê dibe wekî welatekî serbixwe. Li Tirkiye belkî were bîra gelekî Tirkan û gelekî kesên li Tirkiye dijîn. Di sala 2021 de di maçên hevtêkbirina ên Kupaya Cîhanê de Tirkiyeyê Cebelî Tarık kiribû mêvan û Tirkiyeyê bi 6-0 Cebelî Tarık têkbir bû. Ev Cebelî Tarık ku welatekî serbixwe ye, dikare beşdarî Kupaya Cîhanê bibe, nüfusa wê bêje hema qasê nîvê Kobanî ye, lê Kobanî nikare beşdarî civîneke Kupaya Cîhanê bibe. Cebelî Tarık 39,000 û tişteke, nüfusa wê Kobanî 54,000 û tişteke. Anha stadekî hatiye çêkirin, ev stada xweşik me nîşan da. Navê Şehîd Bawer Agir lê kirine. Em hêvî bikin rojekî Cebelî Tarık û Kobanî wê li vê derê bi hev re bilîzin. Tu dixwazî maçek fermî an nefermî. Lê futbol li dinyayê tiştek wisa ye. Dema tu Cebelî Tarık bî jî, tu beşdarî Kupaya Cîhanê bibî, nüfusa te piçûk be jî, li dinyayê te nas dikin. Dizanin ku tu heyî. Li Kobanî 54,000 û tiştekî li navenda wê rûdinên em qala gundan nakin. û helbet nüfusa rojava û nüfusa ku anha dibin rêveberiya xweser de ye jî bi milyonan e ku em qala wê jî nakin. Bi hêviya ku ez ê jî, em Kurdên Bakur jî em ê bikaribin herin li vê stada li Kobanî li maçeke temaşe bikin. Bila pîroz be stada Kobanî, bila pîroz be li hemû Kobaniyan.